Her du jî baş in, rehet Baş in ama tu baş bî baran dest Baş pê e, dike. elhamdulillah inşallah baranê bê tişkî Erê rojava te de çi heye? Walla rojava me em Kurd mezlûm in, perîşan in, ma em çi nim. Îja bi qeweta Xwedê em ê ser serkevin. Umûda me wer ji Xwedê heye ew ê çê bibin jî inşallah. Tek tişkî heye em ji hev hez bikin. Yektiya me hebe. Yani êk ji me lazim ev e aslında. Gava yektiya me hebe em ji hev hez bikin em bi ser ketine. Başûrî ji xwe qediyayî Sûrî ê me yî ma ê kê yê? Ew DAIŞ maşallah wala yerin wana. Wana ê me ne baba. Em bi hêza xwe nizanin. Hêza me maşallah heta tu bê heye û miletê me jî qewetlî yî miletê me. Hema xwe xwe perîşan dikin ne were yî aslında. Yanlış wiya. Di tu xelkî de wek xelkê Kurd jêhatî tune. Li tu derê jî tune. Di dinyayê tişkî awa tune. Bi qeweta Xwedê bi ser keve. Ema dijminê me jî qewetlî ne. Ji ber wî hewî em ber xwe didin başqe. Tişkî em bêjin heye. Dibêjin aşitî. Wala baweriyan pir tune. Hema wî bibe ha. Mecbûr bibe. Ji vîya re mecbûr e. Ya ne bi xwe aslında serê xwe nene Amerîka bê çi ew. Yani ana Amerîka îca İsrail jî bûye valî her du ne. Ana Orta Doğu da ew. Ew çi plan bike ew ê wek wan be. Kes kî nikar bê tişkî. Îja baviya wê guhê wî jî kaş ke wê bê oxil bi Kurdan rûnî xeber bide. A başka heyî ma. Ez xwe eyn way were jî înşallah. E wala umida me pir e. Umida me pir mezin e. Îja tu siyaset jî ji wan re nema siyaset tamam tixanmiş bû. Qapat bû yani tixanmiş ev din duya wê Tirkî. Îja e qapat bû tê be çima. Apo tişkî wer xweş got serok. Got tu bibêj çi ez sekinîm hûn bibêjin çi. A sîlah berde a berdo law. Ha tu îja kê tê hevsê tê bibêj çi tê wê terorîst çi ter. Bes sîlah berda em serê çiya hatin em kişî we dixwazin. Em başê dixwazin em însanetiyê dixwazin. Em her tiştî dixwazin. Em tiştê baş çi dinya hebe em ji hevalê xwe jî dixwazin. Hevalê me qurbana me bin kam çawa bikin. Wala çi bir ew çi çi derdê kehî em nekare bêjû ne. Em zalim. Ev ya işe bey. Ev ya hepsê? Kur'anê em ji hepsa wan qet natirsin ji xwe. Na ba qala wê ji min neke. Na na wiya na. Hepsê qala wiya neke. Ji xwe çav tirsandin başka çikî tu nekî. Çi bikiş me? Ma tê qala ende vî xelkî. Ma yek du du hezar milyonên ma naqedikî. En sağlam ele deqakî. En sağlam îşî wî sağlam barişê bike. Destê xwe bide hev, ji xwe li hev bê Orta Doğu Tirkiye jî difirite. Dibe dewletkî mezin li ser nigê xwe dimîne, ji xwe birçîna way mirî, ji xwe dawayê qediyayî yani ana ana bi derewa gundama degişt kima tişkî tu nikî. Çey millet ana îsa kin kar xwe tê nabixwe. Kê kar her bixwe? Ne mimkun ji xwe. Ê E giş bi hevê, bi hevê. Giş bi hevê. Giş çi ye? Mesela ev tunebûn, ev xizanî, vê perîşaniyê giş çi ye? Avê vê şika min hûn gelo yan wîş bikin av ya. Ez hewa te însana napeyivin. Hewa te napeyivin. Ha parve bikin. Ev ya mesela bêjin ev ê birçîbûna me ev ya giş bela sewaşa vana yî baba. Zinarê me, tahtê me, dax û deyê me giş bomba dikin. Nasekinê kî? Heta Rojava, êla şîşê te Rojava êla. Tu topraxê xwe sewin giş bike, şîşê te li wira yî. Erdê Kurda yî wira, Kurd in wira. Çi eleqa te jî? Îja mêrik vira jî. Mesûd jî hinkî Xwedê ji wan razî bê. Em nika mer ê me ne, em nika pir bavê nî. Ema ew ew xetayê xwe zanin ha. Ez nabêjim. Xetayê wan pir mezin e aslında. Ya Orta Doğu gava Kurd yek bin me süper dewletî wey. Kî kar Kurda? Kes kî jî nikare. Wê Quranê Amerîka jî dixwaze, dünya giş dixwaze Kurd yek bin. Em îja hinkî ê me jî di nav me de hinkî hene. Îja tirs li ku be? Tirs. Em dibin wê hêlê. Di Arakî de gêncê me hebûn di nav gundan digeriyan, em giş bûbûn çîk. Îja ji nav gundan derketin çûn hinkî dûr çûn, gava dûr çû vî miletê me îja bû qurucî, îja bû tîp, îja bû ajan, îja îja hal bû ehmeqekî pir mezin e. Ehmeqek ya hebûna te tunebûna te tu yî tu kes hevalê te tune xelkê Kurd. Kî hevalê te yî baba? Li dinya kes nabe hevalê te nabe. Çareseriya te tu yî ha başka kes kî tune. Eger em ji hev nebin, em ji hev hez nekin, em ê negin tu derkî. Îja bi qeweta xwe dî qediyayî. Îja ji ana pê ve jî dest hevgere bikin yek. Bi hev re bin. Qediyayî ji xwe dawe qediyayî. Welay orta Doğu safî bûye, ey ko qewî safî bûye. Ma mêrik birçî dimirin, ma mêrik tişkî bike. Xwedê ana savaşê jî bisekine. Gudarî kir, pir ma bi qey sê çar me. Divê vê çi kir ana giş sekine. Qede. Îşa em ji xwe hev hez bikin. Ez saxlim wêyayî el a tiştê baş ew e û îşelah qeweta Xwedê em bi serketine. Serketin ji we kişa re. We her de jî spas dikim. Aferin. Ev ya tiştê xweş e. Vê rêberiyê hûn dikin, vê xizmetê hûn dikin. Em hingî hingî mielimîn Tirkiyê em nika Kurdiya xwe jî peyivin. Amedê warê Kurdayî, cihê Kurdayî. Vê jî em lê dipeyivin cihê Şêx Seîdê. Vê ana lê diaxivin, avra lê dar dekirin daliqandin li vê dira. Çer heb îsa jî wê rê daliqandin. Îja em li vira çawa dikin? Al vê dira, ana te salê bi nerî niha te got xalo wele belkî ala ka belkî tişkî nizan çawa be. Wek wek eyb bû ji me re. Şal û şapkê me eyb bû ji me re. Yek. A du da zarokê me gişt tirkî diaxifin. Dayik wer dikin. Dayik jî pir yan li şê mezin dikin. Hela dijmin bi me dikin nak diyê zimanê eğitimê. Îja em xwe xwe li mala xwe ya giş em tirkî dipeyvin zarokê xwe re. Ê çiqa eyb e viya ya. Kurdî axivin ma ne eyb ji me re. Li orta Amedê tu bêqij tirba Trabzon hatiye. Ya tu ana her awê dira peyvî mêrik tirkî te dipeyvî. Çiqa eyb la. Ma ji vê eybtir heye ka. Em bi loma ku ha. Ez caz we spas dikim. Sax bî.